Hevseroka Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Hêvîn Silêman têkildarî rewşa Helebê ji televizyona me re axivî. Hêvîn Silêman diyar kir, çekdarên girêdayî hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê hewl didin provokasyonan bikin û peymana Helebê binpê bikin. Hêvîn destnîşan kir, tunebûna berpirsyariyê û hesabxwestinê ji aliyê hikûmeta veguhêz ve bûye sedem ev komên çekdar bi tena serê xwe tevbigerin û sûc û kiryarên derheqê tevayî pêkhateyên Sûriyê de bikin. Hêvîn Silêman got, Xîtabên nefretê û şerê taybet nakeve berjewendiyên Sûriyan û. Şandin û him jî ev fesîlê ku hene ne munda bêtine em bibên ev jî girêdayî Emşet in e, ev girêdayî Hemzet in e ê ku di Efrînê de bi cih bîne û ê ku di nava artêşa me ku di Sûriyê de xwe bi cih kirine lê ema bi serê xwe dikevin liv û tevgerê ti hesab ji wan netê xwestin. Ji ber wê jî dixwazin carekî din êrişekî li ser pêkhateyên Sûriyê bidin çêkirin, bi taybet jî pêkhateyên Kurd ê ku ciyê xwe em bibên di nava taxên Şêx Maqsûd û Eşrefiyê de ku herêma xwe bi sala em bibên parastine. Lê em ê lê ema li hemberî vê em bibên teherûketî hene li vên tevgerê ku heye li aliyê fesayê re yanê em jî wek Alî emnî de jî tedbîrê xwe digirin yanê li hemberî hev îstîfzazatên tên çêkirin heger çi pêşketin di aliyê wan de çêbibe yanê wekû taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî me hazirtiyê xwe ji bo wê kiriye lê ema em dîsa dibên em naxwazin şerik biqewime em naxwazin gelê Sûriyê gelê pêkhateyên ku îro em bi hev re jiyan dikin em Carekî din şerekî yanê ku ti meslehetê gelê Sûriyê tê de tune ye, ev şer carekî din were avakirin. Em li dijî şer in lê em ê em ê parastina xwe bikin yanê. Ji ber wê jî yanê tedbîrê me hene li hemberî vê em bibên êrişê ku heger werin çêkirin tedbîrê me.